وبس وشكلين ما بحكي. Rejîm gerek ji bîr neke kî eger eger YPG ava nebûba û eger ne siyaseta a Rêveberiya Xweser û xelkê Rojava bana rejîm niha nemabû. Û heta niha ev dewleta Tirk û ew îtîlafa û çeteyê bi Tirkiyê ve girdayî Kurda û Rêveberiya Xweser sûcdar dikin, dibê ne ji oba me rejîm bixistana. لهون وبس وشكلين ما بحكي. لهون وبس وشكلين ما بحكي. لهون وبس وشكلين ما بحكي.